Li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê bi avahiya xwenî ya kelpîç û heriyê, Çayxana Kewê ev 70 sal e cihê herî navdar û kevn e. Zibûnên vê qehwê piraniya xwe xitiyar in, cihê bêhnvedana xitiyaran e. Li vir xitiyar bi qaxeta dilîzin û çayê jî vedixwin. Çayxaneya Kewê an qehwa Kewê, ser destê Mihemedê Kewê berî 70 salî hatiye avakirin. Niha jî kevneşopeke Herêma Cezîrê ye. Kurê Mihemedê Kewê Ferhan ew çayxanê niha birêve dibe. Ferhanê Kewê dibêje ku cihê herî navdar e, ne tenê li Amûdê lê li herêma Cezîrê bi giştî. Zilamê mezin êvarê tên carna ji xer sebra xwe tînin. Dilîzin wexta rû em digirin jî elem nikare nerin cîkî. Bi çi min qehwe xwe girtine. Ila me bêj xer bûye hedîqa ka mijwar e. Yani vê vê de bûyî seyfî û şitwî. Nikarin dev jê berdin. Ew ê qehwê din ê cî ergîlê heyî nêt heyî narênê. İlla giş dên vê de. Sebra xwe vê de tînin. Rû em digirin tê ji ber dibêj vekin. Çênabûn bigirin. Tê vê de giş ewûdînin. Zilamê mezin giş vê de ewûdînin. Ne tenê çandxane ye ji bo xelkên Amûdê. Rewşa çandiniyê û zeviyan li vê derê tê nîqaşkirin. Di dema kevn de berî ku peydabûna telefonan hebe, çayxana Kewê dibû cihê hevdîtinan ku cihekî naskirî û diyar e. Xitiyar dibêjin heger kesekî bixwesta kesekî bibîne yan jî mêvanê kesekî ji devereke dûr hatiba serrast berî dida qehwa Kewê. Tekez wê kesê bixwesta li vir dihat dîtin. Cihê hevdîtina ye, cihê dîdariyê ye. Yani gelek cara mirovek ji derve tê, ji bajar gîdî tê, we çawa hevdû bibînin, ev çayxane hanê dikin nîşan ji xwe re. We ji xwe re bê lê rûnê hevdû tê bibînin. Yani ana têdî li beledê pê daxil di dibê kafeteryat hene. Ev a me kevn e, em dixwest çi mirove dihat, we di dema pêş di dema berê de hevdû dîtin ji bajara dihatin li vê çayxanê. Ev çayxane hanê bi rastî bûyî sembolek di bajarê Amûdê remzeke. Ji ber vî wî gelêrî jî û tiştê gelêrî bêhna kevnetorê me, bêhna folklorê me jê tê. Xitiyarên li qehwê temenê wan bêtirî 60 salî. Xitiyar dibêjin ku ev cihê wens û bêhnvedana wa ye. Her wisa ku du kes ji hevdû dixeyîdin, qehwa Kewê cihê herî baş e ku wan li hevdû bînin. Nevalê me ê min nemane. Ez têm ewlo corakê wek wê. Ya sanekê xwe bandik me ew jî min dikin. Ma ev wê. Em li vir bûn qidah bi du firinga bû. Qidaha çayê bi du firinga bû. Em li vir bûn heta ana. Qehwa şe'bî û xwedê wê gelekî muhterem in û em giş em tên serê sibehê. Em ê me qidaha xwe çayê vexwin xbarê vê dinyê bê çi heyî çi tinê me ji hev re bêjin. Dû diya em ê deqe kaxez jî ji xwe re bilîjin wensa xwe bînin em ê her malê saetkê di dua siya em ê li malê xwe re hez bikin car diye vegeriyan vê de. Qehwa Kewê cihekî gelêrî ye. Di Amûdê de nîşana pîremêra ye. Sînorê tenê ku çayxane ye derbas kiriye. Bi xwedî rolekê ye di xurtkirina têkiliyên civakî de di nav bajarê Amûdê de. Zana Umer Dengê Amerîka, Amûdê.